Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salat û selam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê godiriya Xwedê de cîhad û xebat kirine. Û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heya roja dawiyê. 21 meha Kanûnê ji sala 2016 roja Çarşemê li gundê Qerepêçê ê navçeya Bismilê bajarê Amedê em vê dersa ha dixwînin ji Qur'ana pîroz suretê Hec ayeta 65 hetanî ayeta 72. Di vê ayetê de Xwedê Teala hinek nimet û qenciyê ku Xwedê Teala li ebdê xwe kirina tênê bîra wî behsa wan dike ku em bêne bîra xwe, em mezinatiya Xwedê pê nas bikin, em qeweta Xwedê pê zanibin û em şikrê Xwedê Teala em pê bikin. Elem tera Bismillahirrahmanirrahim Elem tera Ma qey tu nabînê, ma qey tu nizanê. Ya Muhammed. Ya ji Pêxember aleyhissalatu vesselam re dibêje û ji me hemû însana re, ji bawermenda re jî, ji kafira re jî, ji hemî însana re ev xîtab umûmî ye. Bi giştî ji hemû însana re ye. Elem tera ma qey hûn nabînin, ma qey hûn nizanin ku ennellaha Xwedê Teala muheqeq Allah sexxere lekum Ji we re musexer kirina, bindest kirina, kirine bin xizmeta we de, ma fîl ardî, tiştê li ser wê erdê, heywanat bin, geya bê, şînayî bê, dexl bê, dar bin, maden bin, av, kehnî, petrol, madenê zêr û zîv, mezin Xwedê Teala ev tiştê li ser wê erdê hemû kirine bin xizmeta we de, ji we re çêkirina petrola, ava, gaza, madenê zêr in, ê zîv in, tiştê ku em nizanin, komir e, dar in, geya ya, şînayî ya, texlîtê ni'metan a, taam, fêkî. Yanî ma qey û nabînin. Ma qey hûn nizanin ku enne Allaha muheqeq û teala sexxere lekum ji we re musexxer kiriya, kiriye bin destê we de, kiriye bin xizmeta we de, ma fil arzê tiştê di ser wê erdê û wel fulke û keştî jî, gemî jî tecrî diherikin, dimeşin, fil behrî di behrê de bi emrîhî ew jî bi emrê Xuda û bi qeweta Xwedê û bi izna Xwedê. Heger ku ne bi emrê Xwedê bê, Ne bi îzna Xuda be, ne bi qudreta Xwedê be, ewan gemiyê wek çiya, kê kanê wa li ser avê, li ser behrê bide sekinandin ku hûn li bi selametî tê de biherikin, hûn îşê xwe pê dikin, seferê xwe pê dikin, rêwiyê xwe pê dikin. Ha van nimetê Xwedê Teala qey hûn nabînin, hûn ji xwe re ji van îbret bistênin. Ve yumsîku semaa, Xwedê Teala asîmana zetm dike, asîmana digirê ji bo çi? En teqa alel ardî ji bo yî ku nekeve ser wê erdê, ji bo ku yî asîman tiştê li hewa, asîman tiştê berjor, tiştê li hewa, tiştê bilind, ezman, roj, stêrik, hîv û gelek tiştê ku yî de em nizanin di felekiyatê de. Amana hemî azatim dike ji bo ku bi ser wê erdê nekevin, îlla bi îznî ti tişt nikare bikeve îlla bi îzna Xuda, bi destûra Xwedê. Tiştekî ku Xwedê îzin nede ew nikare bikeve. Îdî Xwedê Teala çima van tişta kiriya? Çima asîmana tiştê bi ser we re, tiştê berjor zetim dike de qene bi ser we de nekevin, bi ser wê erdê de nekevin? Înnallaha binnasî la reûfun rehîmun. Ji bo ku Xwedê Teala ji însana re, ji ebdê xwe re î bi reûf û rehîm a. Rehma wî, şefeqeta wî, merhemeta wî ji bo ku zehfa ava ku wilo kirine bin xizmeta we de ev texlît texlîtê heywanat e, însan e, hûn menfîetê ji wa dibînin. Yanî roj, hîv, stêrik avana. Ji me însanan re xizmetê dike. Ha niha roj çiwa ava, reş a, êvar a. Roj mecbûr bû herê ava. Îhtiyaciya însana û heywanata û dinyayê û kaînatê bi şevê hebûn. Li vê mentiqê niha gere roj herê ava. Ji me re siba wê li heft û nîva ew ê roj mecbûr e derkeve. Îhtiyaciya miletê vî welatî vî deverê vê herêmê bi rojê heye. Ji hineka re çiya va, ji hineka re derdikeve. Baran e, şilî ye, seqem e, berf e, havîn e, payîz e. Ev heywanat in. Dar û giya û şînayîn in. Avane mecbûr in ji me re xizmetê bikin. Xwedê re mimkun e bin xizmeta we de. Wa vana wezîfa xwe bê kêmayî jî yek bi yek dikin. Ê hûn çima gelê însanan hûn wezîfa xwe nakin? Wezîfa me çi bû? Wa ma xelaqtul cinne wel ins illa liya'budunî. Min cin û însan xuliqandine ji bo çi? Ji bo ku ji min re ebdîtiyê bikin, bendîtiyê bikin, koletiyê bikin. Yanî emrê min, fermanê min, nehyê min, heramiyê min pêk bênin. Min got tişt heram e, qedexe ye, xwe jê dûr bike. Min got tişt emr e, min emr kir, min fermana we pê kir, hûn ê pêk bênin. Min we ji bo wilo çêkiriya. Erê, ma tu nizanî Xwedê tiştê di erdê de heye û ew keştiyên ku li gorî fermana Xwedê di deryayê de dikişin ji we re stûxwar kirina, yanî bin emr kirina. Xwedê ezman digirê da ku nekeve ser erdê, ji bilî ku ew destûr bidê, yanî ku ew destûrê nedê nikare bikeve. Bêguman Xwedê ji bo mirovan Reûf e û Rehîm e. Ev çi bû? Û dîsa hinek ji mezinatiya wî Xwedayê û qedr û qudreta wî û qeweta wî got têne bîra me, Wa huwe lezî ew Xwedayê got ehyakum, hûn sax kirine. Ji tunebûnê em tunebûn. Behsa me jî nedate kirin. Û Xweda Teala em ji tunebûnê îhya kirin, ji tilopek av. Sima peyre yumîtukum yê we bimrênê û sima peyre yuhyîkum yê we dîse sax bikê. Innel însane lekefûrûn Muheqeq pirê însana ê bawermend ne tê de, axlebê însana nankor in. Nimetê Xwedê li wan, qenciyê Xwedê li wan nabînin. Weke wan ê ku baweriya wa bi Xuda tune ji war bê ateîst, bê ol, bê dîn dertên ser va televîzyona ya dibê kaînat tesaduf ji ber xwe va xwe bi xwe çêbûye. Yek ji wa ateîsta naxwazim navê wî jî bênim ser ziman meşhûr e. Hatibû ser televîzyonê hineka li wê dirê jê pirsî got ma naxwe kî got kaînat ew jî hatibû wê programê. Yekî jê dipirsê dibê ma hatina te ya vê dirê ji bo çi ya? Wê dibê hatina min a vê dirê jî tesadufî ya. Wilo hema wilo ji ber xwe ez hatime vê dirê. Ê û kî got tesadufî ya? Ê naxwe hema bila tesadufen bila çavê te ne li vir çêbûbana bila çavekî te di binê lingê te de çêbûbana. Tesadufen. Çima her du çavê te li vir, her du guhê te li vir, destê te li vir? Bila naxwe çavê însana, bila çavekî wa di binê çengê wa de çêbibê. Bila zimanê wa nîvê serê wa de derkevê. Bila guhê wa di nava devê wa de bana. Yanî tesaduf. Çima tesadufen li vê oda ma, li vê xanî tiştekî ne lazim tune ye? Bila li bangorekî li vir bana. Çima bangorek li vê de tune ye? Çima kurtanekî kele li vê de tune ye? Çima baliyek ka li vê de nîna? Yaw tesadufen tişt çêdibin? Kurtanê kerê li koxê. Çiwalê kayê li axura. Tiştê ku lazim bê hatiye vê dirê. Tesadufen ev mînderok hatiye vê dirê. Tesadufen ev balgê hatiye vê dirê. Tesadufen ev lampa vir ve bûya. Ya tesadufen çêdibe? Ya naxwe tesadufen bila zimanê te dereke dî de bane. Devê te li dereke dîn bane. Çavê te bila li dereke dinê bane. Tesadufen bila bilema kundira me bila kundir çênebûbana. Bila bilema kundirê ba, bila bihîv çêbûbana. Bila bi dara bihîvê ba, bila kundir çêbûbana. Tesaduf çêdibe? Ê tesaduf te hatiye wê dirê bila tî neyên wir bana cihê ewkê. Tesadufen bila tî li devereke dinê bana. Yê goşt tuneyî hûn sax kirina Xwedê ya. Pişt re dê we bimirênê û paşê dîse dê we sax bikê. Bêguman însan pir nankor a. Zahna noqtê ne. Li kulli ummetin cealna menseken. Ji her ummetekê re van ummetê bihûrî re me şeklekî îbadet û taet me jê re gerandiye me çêkiriye. Him ew ummet nasî ku wî îbadetê xwe pêk têne. Yanî îbadet û şerîetê va ummetê berê me bi şeklekî Gotibû ê we bi şiklekî dî. Yanî dawa hemî pêxemberan ji bavê me Adem heta pêxember aleyhissalatu vesselam pêxemberê axir zeman dawa hemû pêxembera dawa tewhîdê îbadetê ji Allah tenê re la ilahe illallah. Lê belê tiştê îbadet ê şer'î ê emelî di ummetran de tiştên ku ferz bûn diya dî de ne ferz bûn. Tiştên ku ji wan re helal bûn di ê ji ê dî re heram bûn. Xwe Teala esil Xwedê ji wan re helal kir ji wan re heram kir. Ji wê dî re heram kir wê ji viya re helal kir. Yanî her ummetekê şeklekî îbadet û şerîet me dayê de hum nasîkûhû ewana wê îbadetê xwe pêk tênin. Pê emel dikin. Naxwe fela yunazi'unneke bila mucadele û nîqaşê bi te re nekin fil emrî di îş di meselê dînî de. Çima ev tişt wiha ye, çima wiha ye, çima ev wiha ye bila bi te re mucadelê nekin. Ê ya wa Xwedê Teala wilo kiribû, ê we wilo kiriye. A ma şerîeta me Xwedê Teala bi şeklekî dî kiriye. Avana Ev hinek kafir wa muşrika vêga hin gorî îslamê heywana mirarbûyî, heywana ku ne li gorî usûla şer'ê were serjêkirin goştê wê nayê xwarin. Heywaneke mirî bê yan hatibê xenqandin, di avekê de fetisî bê, di binê dîwarekî de dîwar bi ser de hatibê miribê, bi hawakî miribê ew heywana mirarbûyî ji kêrketî nayê xwarin. Heywan lazim e xwîn jê biherikê, bi ser navê Xwedê were serjêkirin. Navê Xwedê pê re were gotin, were serjêkirin û xwîn biherikê goştê wê tê xwarin. Êdî van muşrikan digot, Çima ê ku win serjê dikin, heywana ku win dikujin, hûn goştê wê dixwin, lê heywana ku Xwedê kuştibê çima hûn goştê wê naxwin? Ê kê ev kuşt? Xwedê kuştiye. Ê digot çima hûn goştê wê naxwin? Bizine. Yanî wilo seresera çi qiyaseka Ew kî dikin yanî qiyasa wan ne dikin qiyasa. Li sereser gava tilê mêzinî a gotina wan mentiqî ya wilo bi serê min hoda wilo li aqlê însanî seresera rûdinê. Ya vê heywana min ra rû çima dina xwe ma ne Xwedê kuştiya. Çima a ku bi destê te hatibê gurandin tu dixwê çima a ku bi destê Xwedê hatibê rih jê çûbê çima tu wê naxwê. Yanî seresera weke min hod bê wela tiştekî rast a. Yaw ê ku ev helal kiriye Xuda ye û ê ku ev heram kiriye xwe dîsa Xuda ye. Xwedê gotiye heywana ku win bi destê xwe ser jê bikin û navê min li ser werê gotin û xwîn werê herkandin goştê wê ji we re helal dikim lê a ku ji ber xwe bimirê ne li ser navê min hatibe ser jêkirin goştê wê heram e. Ez ser we heram dikim. Esil ew e. Helalkirin û heramkirin destê Xwedê Teala de ye. Bila derheqê emir de yanî meselê dînî de bila te re mucadelê nekin, munaqeşê nekin. Û wed'u îla rabbika dawa xelkê bike bar Rabbê xwe ve inneke le'ala huden musteqîm tî li ser hîdayeteke rastî. Destê te binê teliyê te de û mîkrofon hene. Ha, destê xwe nede min. Ji kêleka ve re jî. Me ji her ummetekê re şerîetek yanî rêbazek, qanûnek daniye ku ew jî wê bi kar tînin. Ya Muhammed, naxwe bila di vê de tu kes bi te re tê nekoşe yanî mucadele û miqersiyê neke. Tu jî mirovan vexwîne yanî dawet bike bi bal Xwedayê xwe ve, bêguman tu di rêyeke rast û durust de yî. Ve in cadelûke eger vane bi te re nîqaş û mucadele kirin jî, fequlillahu bêje bê Allah a'lemu bîma ta'melûn çêtir dizanê Bi emelê ku hûn dikin, yanî Xwedê Teala bi kirinê we dizanê, hûn mucadelê dikin der heqê helal û heramiyê dînî de. Ana jî qismek însan derdikevin dertên televîzyona de, di mekteba de dibêjin çima filan tişt helal e, çima heram e, çima ev ya ferz e. Çima di Îslamê de ev heye, çima ev nîne? Yaw ev Xuda ya, Rebbê me ya. Çi helal bike, çi heram bike, çi ferz bike, çi qedexe û yasax bike esil ew e. Çi bike wê kê. Ma ne Malikul Mulk Welillahi mulku semawati vel arz. Ma ayet nabêje mulkiyeta erd û asîmana, mulk ê Xwedê ya. Ê vêga ku ersekek, erdek ê mulkê wî ê yekî bê, tapoyê wî erdî, ê wî eraseyî, ê wî xanî ku li ser navê yekî bê, mulkê wî bê. Ma ne esil ew e. Yekî din ê cîranê wî kare eleqa xwe bibêne. Erdê xwe bifiroşê, erdê xwe biçênê, beyar bihêlê, bidê hineka, nedê hineka, bikê genim, bikê nîsk, bikê ce, bikê kizin, bikê pembû, bikê garis, ma ne esil ew e. Mulk, ji bo ku ê wî ya, çi ji erasa xwe bikê, çi ji xaniyê xwe bikê esil ew e. Ê ya mulkiyeta erd û asîmana jî ma ne ya Xwedê Teala ye. Ê belê. Ê ma ne wî me çêkiriya, ê belê. Ê çi helal bike, çi serbest bike, çi emir bike esil ew e. Îtîraz tune. Eger ew bi te re munaqeşeyê bikin, ji wan re bibêje Xwedê bi ya ku hûn dikin bêhtir dizanê. Vî tiştê ku hûn dikin, vê mucadela ku hûn derheqê dîn de dikin Xwedê Teala bi we zanê wê cezayê we bidê we. Allahu yahkumu beynekum Wê Xwe Teala di navbera we de hukum bike yewmel qiyametî, di roja qiyametê de wê Xwe Teala hukum bike fîma kuntum fîhî tehtelîfûn Va tiştê ku we tê de îxtîlaf dikir wê Xwe Teala we ji hev safî bike roja qiyametê. Kî rast e kî ser riya rast e kî li ser riya batil a wê Xwe Teala we ji hev veqetêne. Xwedê roja qiyametê di navbera we de Derbarê wan mijarên wa qoniyê ku we dijîtiya hev dikir de dê hukm bide. Wê Xwe Teala di van mesele mijarê ku me dijîtiya hevdû dikir hineka digot wilo ye, hineka digot ne wilo ye, hineka digot rast e, hineka digot ne rast e, hineka digot rastî ev e, her kesî ya xwe wê Xwe Teala roja qiyametê we ji hev veqetênê. Elem te'lem. Ma tu nizanî ku ennellahe muheqeq Xwe Teala ye'lemu dizanê ma fis-semai wel-erdî Xwe Teala tiştê di asîmana de jî û tiştê di erdê de jî bi hemiya zanê. Henja wî ji hemû tiştî heye. Inne zalike muheqeq eveya fî kîtabin di kîtabekê de yanî di lewhul mehfûzê de qeydkiriye. Inne zalike alallahi yesîr, ev tiştê henê yanî zanebûna bi tiştê de erd û asîmanê de zanebûna va li ba Xwedê zehf sehl e, hesanî ye, ne tiştekî zehmet e. Ma vêga ustayê ku ev telefon çêkiribê ji wê telefona ku çêkirî baş fam nake. Fam dike. Çima ew usta ji wê cîhaza ku çêkiriye, ji wê mekîna ku çêkiriye baş fêm dike. Hemî nava wê, eyarê wê, filanê wê, bêhvanê wê, tamîrata wê. Çima ew ji cîhaza xwe fam dike? Û çima Xwedê Teala Rebbê alemê ya kaînata ku çêkiriya ji erd û asîmana heya wî tune be? Ya mumkun e? Na wala belkî ev westayê ku mekîne çêkiriye belkî tu ji newê peyrê dî ji bîr kiribê. Dibê dibê. Ama Rebbê alemê ji bîr nake. Her tiştî heya wî ji hemû tiştî heye. Ma tu nizanî ku çi tiştên li erd û asîmanan hene Xwedê pê dizanê? Bêguman ew zanîna Xwedê di kitêbekê yanî Lewhul Mehfûzê de nivîsandiye û ew rewş li ber Xwedê hêsan a. Tu ne xwar digirî. Huseyna xweşik e. Deydî avan kafira, avan muşrika îbadet ji kê re dikin? Ve ye'bidûne ebdîtiyê, îbadet, taet dikin min dûnîllahî ji xeynî Xwedê, ji hine dêra îtaiyê dikin. Got ma lem yunezzil bî sultanen Xwedê Teala ti delîlek Ti wek delîleke wa ye ku xwe pê bigirin û pê heq ji xwe re bistênin, Xwe Teala pê ti delîl nedaye wan, nazil nekiriya. Yanî ti tiştekî wa ye ku bê wela em ser riya heq in, em îbadet ji vana re dikin û ji xeynî Xwedê wela me ser riya rast in, ti delîlek destê wa de tune ya. Wa ma leyse lehum bîhî ilm û ti ilmiyeta wan jî pê tune ya. Yanî vana îbadet ji wilo re dikin. Ve ya'budûne îbadet dikin min dûnîllahî ji xeynî Xwedê îbadet ji kê re dikin? Ma lem yunezzil bîhî sultana tiştê ku Xwe Teala derheqê wî de ti delîlek, ti terefekî wê yê heqlî belgeyek derheqê wê de neşiyandiye. Û ve ma leyse lehum bîhî ilmun û tiştê ku ilmê te wa pê tune ye. Ve ma lizzalimîne min nesîr ji zaliman re ti alîkarvanekî ku alîkariya wa bike tune ye. Yanî mezin evana zalim in. Yanî bi îbadetkirina ji xeynî Xwedê re dibine zalim. Zulm çi ye? Tiştekî ku ne heqê wî be, yanî heqa we tu dênê vir, tiştê ku heqê wî ew be, mesela îbadet heqê Xwedê ye. Tu wê îbadet ne ji Xwedê re bikê, tu ji yekî dî re bikê ew bû çi bû zulm. Weke niha du heb têne ba te şerîetê, Ser erdekî, li ser xaniyekî, li ser tiştekî hatine cem te nêwiya tu jê disteyne tu dê ê wiyê dî. Nê wiye û tu jê dî bisteyne tu bidê wî. Ê wiya tu nedê wî tu bidê yekî dî. Ava te te zulm kir. Te hukmekî zulm kir. Ya vana jî îbadet heqê Xuda ye ku îbadet ji Xudê re bikin, îtaiyê ji Xudê re bikin, ji Xudê re nakin jê ji hine dî re dikin. Ava bûne zulm, bû zalim. Ew ji bilî Xwedê îbadetê tiştekî din dikin ku Xwedê li serê tu delîl danexistiya û zanîneke wan jî pê nîna û ji bo zaliman tu alîkar tune ye. Me de zanebûna ku pê nîne wextê ku pêxemberan ji wan re digot ma çima hûn ê îbadetê va pût û senema dikin? Ya digot wala bav û kalê me ji wilo kiriya em jî ser riya bav û kalê xwe. Me ha destê wan de ji wê pê ve tiştekî dî nîna. Ya ma bavê we li ser ya xelet e hûn jî hûn ê ser ya xelet bin. Ê ana jî dînê bav û kala hê jî heye. Adet ne di nav misilmana de bela bûne rûniştina, adet ne tersî îslamê ne. Ya tu ji wan re dibêjê ev adet, ev hereket tersî îslamê vê neke. Ya û dibê wala me dîtiye û nedîtiye bav û kalê me jî wiha kiriye adetê bav û kala ye em terka adetê bav û kala nakin. Ya va wî adetî ji xwe re dikine dîn. Dîn ev e. Tu biya kê bikê te wî ji xwe re kire dîn. E ya ev tiştê ku bav û kalê te kirî tersî riya Xwedê ya. Xwedê dibê bika ew dibê neka. Ya Xwedê gotiye neka ev dibê bika. E tu îtaiya kê bikê te wî ji xwe re kire dîn. Û dîsa nîşaneka va kafira zanê çi ya? Ve îza tutla aleyhim ayatuna wextê ku ayetê me ji van kafira re têne xwendin û beyînat in. Ayetê me wilo hemû eşkere ne. Yanî têne fehmê. Yanî di van ayetê me de tiştekî ku ne wê fehmê tune ye. Yanî Xwe Teala ji me re şandiye bi hawayê ku em fehm bikin şandiye. Wextê ku ayetê me ê beyînat ê eşkere û diyar li ber çav ji wan re têne xwendin, tu dimêzênê tarîf û tu dibînê, tu nas dikê, tu dibînê fî wucûhillezîne keferû di rûyê vayê kafir de elmunkere. Tu dimêzênê golo jê aciz bûna. Dikin ku bibeecin, biteqin. Me'dê xwe jê re tirş û tehl dikin. Yanî ayetê me jê re têne xwendin, me'dê xwe dike. Û yekadûna hindik maye ku yestûna êrîş bikin. Billezîne bi wayê ku yetlûne eleyhim ayatîna ew ê ku ayetê me ji wan re dixwînin hindik maye ku êrîşî ser wan bikin û li wan xin û wan bikujin. Yanî ava kafira hengî gava ayetê Xwedê ji wan re tên û hengî wisa dibeecin yanî dikin ku biteqin madê xwe tirş û tehlo dikin aciz dibin û hêrîşî ser wan kesa dikin ê ku ayeta ji wan re dixwînin. Lê ti delîl destê wan de namîne ya. Ê zanin. Zanê ku wê ayetê fam dike û zanê ku îne heq a û ev ayet fi'lî wê hemî derdixe mêneyî de aciz dibe hindik dimêne ê ti cewab destê wî de namêne. Ê cewabeke ku pê re mucadelê bike, cewabeke heqlî pê re destê wî de nîne ku cewaba ayetê bide. Êdî çi dike destê wî de dimêne golo bi hêz hicûmî êrîşî ser wî bike li kabê ma lê naxe wî nakuje. Deydî ev ya bi wan nexweş tê. Wextê ku ayetê me ji wan re têne xwendin ne li hesabê wa ye. Bi wan nexweş tê. Ji wan re zaf tiştekî giran a. Zaf tiştekî nexweş a. Êdî qul tu bêje ya Muhammed ev ya ne li hesabê we tê newlo. Ev ya ji we re nexweş e newlo. Hûn pê aciz in. Hûn dikin ku hûn bibeecin, hûn biteqin. Ez tiştekî dî ji we re bêjim daha bêtir ku hûn pê bibeecin. Qul dibêje, Efe unebbiukum, ma ez ji we re bêjim bî şerrin, bi tiştekî daha pîstir min zalîkum ji viya. Ê, ez tiştekî ku daha bêtir hûn pê bibeecin û ji we re daha pîstir û girantir û xirabtir bê, ez ji we re bêjim. Ennaru agir. Agirê cehenemê heye. Hê weka ne tiştek a. Ayetê me ji we re têne xwendin, hûn dikin ku biteqin ji qehra. Hûn me'dê xwe dikin, hê ev ne tiştek a. Tiştekî ku hûn bêhtir pê bibeecin, agir li pêşiya we ye roja qiyametê. We'edeha Allah, Xwedê Teala vî agirî we'de daye, soz daye, ê we têxê agir. Ji kê re? Ellezîne keferû. We'edeha Allahu, Xwedê Teala ev agir we'de kiriye ji kê re? Ellezîne keferû, ji wanê kafir re. Û we bi'sel mesîr, Ew der vegereke cihvegereke pîs e. Dema ku ayetên me yên eşkera û ronker, welo rehnayî, ji wan re tên xwendin, tu dê ji rûyê wan nerazîbûnê ya li hember Quranê bibînî, yanî wê nerazîbûna wa, Wê kîn û buxda wa ye li hember Quranê wê di rûyê wa de xuya bike. Hindik dimêne ku ew êrîşî wanên ku ayetên me ji wan re dixwînin bikin, êrîşî wa bikin û ji wan re bibêje, Ma ez ji we re ya ji vê hêrs û nerazîbûna we xerabtir bibêjim? Yanî ji vê hêrsbûna we, ji vê nerazîbûna we a hê xerabtir ez tiştekî ji we re bêjim? Ew jî agir a. Xwedê ji bo wanên ku kafir bûna peyman pê daye. Ew çi pîs wargeh a. Ev de çi wargeheke pîs a. Em bila heya xwe jê hebe. Ayeta 72 jî me xwend. Ev suretê Hec maya heta 78 jî em ê li vê dirê naberekê bidinê de. Piştî çend deqîdî em ê ji weşaneke zindiye nû di beşeke nû de em ê înşallah dest pê bikin. Gelî temaşevana em ê niha nabereke kin bidinê de piştî nabereke din înşallah em ê bi hev re bin. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemîn daxwaza ma herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.